Hunermend Delîl Tarım Kurdeke ji bajarê Şirnexê ye û niha li Îstanbulê li zanîngeha Mîmar Sînan beşa şêwekariyê dixwîne. Ew îsal xwendina xwe ya zanîngeha Mîmar Sînan diqedîne. Her wiha Tarım bi xwendinê ve girêdayî niha hem xebatên şêwekariyê hem ji xebatên peykersaziyê li di stûdyoyên cidayên li Kadıköy Îstanbulê didomîne. û dibêje ku ji xwe hemî beşên hunerê bi hev re girêdayî ne. Ez bêker sazîtiyê wêne sazîtiyê ji hevdû nabînim. Bi hev re ne. Çîko tu bêje ez ê bêkerekî çêkim, tu xîz dikî. Pêşa wî divê tu xîz bikî. Yani ew biçimê, formê hemû ji xîzkirinê tên. û mesela wekî mol nav cîhanê jî nêrê gelek hunermendê yani bi navûdeng wekî tu bi Picasso, Giacometti, tu kîjan huner yani wêne sazî tu mêzînê xebatê wî bêker cihane û wê ne cihane. Yani bi her dû ne ji hevdû dûrin. Lê Tarım hem ji ber atmosfera siyasî ya Tirkiyeyê dixwaze li Ewropa masterê bike. Avrupa, çima Avrupa ji bo navek û miletê hani li Avrupa fikra wêne hêfa rehtira, ne wekî li vê derê. Li vê derê miletê Tirkî miletên dî li vê derê hê wekî tu bê wêne tî hani hunerê ne wekî tiştekî gelekî cuda nabînin. Tiştekî karê bêkar adbînin. Yani ji bo wan ne girîng e. Ji bo navekê ne ez tenê ez mêzênim ez nêrînim ji her hunermendekî li Tirkî dijî dixwaze heriya Ewropî. Çima ne Ewropa çimkî hunerê ser dest dibînî û qedir diyê dixwazin xwe bêde bêne ziman. Li vê derê jî ti kes jî xwe nikare objektif bêne ziman. Yani her tim pirsgirêke divê tê li gorî sîstemê xebata bike an jî de tiştekî nekî. Hunermendê Ciwan Tarım nêrîna beşeke mezin ya civaka Kurdan ya dijî hunerê jî rexne dike. û wiha bank li hunermendên ciwan ên Kurd dike. Her wekî hunermend, ciwan, xwendekarên me bila li giranî bixwînin û bixebitin pêşa rojeke farhê keve pêşa me bila bawerî bin, xwedî armanc bin û bila îdeolojiya jî hebe. Bila ne mirovên vala bin û çîko dîroka girîng e, kûr e, fareh e bila xwe bêkes nehesibînin û pey ti çand û dîroka miletê dî nekevin. Xwe wekî ti kesî dî nebînin. Niha ji hunermend Tarım xebatên projeyeke mezin û nû li ser portreyên jinan bi navê tenêtiya modern amade dike û dixwaze di pêşarojê de pêşengehên mezin jî veke. Min Botanî, Deng Amerîka, İstanbul.